Riveberiya Ferskiriya Peyadê hin guhertin di yasayên xwe yên nerawa de duwarê leşkeriya wê ya neçar de kirin û li gorî wê guhertinê lêborîna erkê leşkerî bi awayekî herdemî nemaye, bi taybet ya alternatîv bi pere ku ew yek bi temamî nehişt. Li gor wê guhertinê, Peyadê ciwanên ku ji ber xwendina xwe ya zanîngehê dikarîbûn dema leşkeriya xwe ya neçarî paş bibixin, eger 2 salan li dû hev di sala xwe ya xwendinê de bi ser nekevin, nema tên borandin. Ji erkê leşkeriya neçar û paşvexistin namîne. Her li gorî wê guhertinê, ciwanê tekanê dayîka xwe li gor temenê dayîka wî tê borandin ji leşkeriya neçar. Guhertina yasa leşkeriya neçar ya Peyadê di malbatên şehîda jî li xwe girtin ku ciwanê ku birayê wî di şer de jiyana xwe ji dest dabe tê borandin ji leşkeriyê herwiha malxwên malan tên borandin ji leşkerkirinê di yek rewşê de. Ew jî eger birayê wî di temenekî jêr 18 salan be yan bav an dayîka wî nexweş bin. Encûmena Sûriya Demokratîk Hesedê ji aliyê xwe de bi behaneya ku erkê leşkeriyê erkekî civakî û reweştiye beramberî civakê ye ku bi wê ristegotinê rewatiyekê didin neçarkirina ciwanan ji bo tevlêkirin di nav hêza xwe ya çekdarî de wekû çavdêr dibînin, her wiha kesûkar û birayê ciwanên ku nav hêza wanî çekdarî de ji kar dikin mîna esayîşan bêpar kirin ji paşvexistin an lêborîn ji leşkeriyê bê biryareke fermî ji serkirdayetiya çekdarên Sûriya Demokratîk. Derbarî xwebexşên di navçekdarên Peyadê de li gor guhertina nû ya yasayên leşkeriya Peyadê ew xwebexiş beriya derbasbûna 7 salan ji kar di navê YPG de nayên borandin yan jî divê biryareke fermî ji serkirdayetiya Peyadê bi dest vebînin ji bo dawî bi karê xwe bînin. Ew yasayên nû yên Peyadê herwiha derbiderên deverê jî bi wan guhertinan pabend dike ku berê ciwanên derbider yên Ereb karîbûn dema 5 salan xweşleşkeriya neçarî dûr bixînin. Ew yek nema. Welatiyên deverên Rojavayê Kurdistanê yên ji bo Peyadê ji aliyê rejima Esed hatine radestkirin, yên ku regezname an mafê neştecîbûnê li welatên dî bi dest xistine, dikarin tenê 2 salan leşkeriya xwe paş bixin û piştre divê bilez tevlî leşkeriya Peyadê bibin. Beriya niha Peyadê ciwanên derbider neçar dikirin li ser dana baceyan li cihê leşkerkirina wan lê niha ew yek nemaye û ew ciwan nikarin xweşleşkeriya Peyadê bikirin û piştî ku ji ber şer ji warê xwe derbider bûn, Peyadê wan neçar dike di navçekdarên wê de şer bikin. Hêjayî gotinê ye ku leşkeriya Peyadê ya neçar yek ji girîngtirîn sedemên ku ciwanên Kurd penaber bûn ji Rojavayê Kurdistanê. Her wiha bi dehan xwenîşandan dijî wê leşkeriyê hatin kirin. Şêrînkîlo Ark